گوندێ ترندێ لە عفرینێ گوندێکی مەزنە لە ساڵا 2010 ئان دەرباس ناو سینۆرێ کارگێرییên باژارê عفرینê bûye. ئەو گوندێ دەستپێکەیە لە ناوچەیە عفرینê گۆ لە داویا ساڵên heftê ji sed salan bîstan de kartol lê hatin çandin. Wek xwediyê pirtûkê dibêje Dr. Mihemed Abdo Elî dibêje birayê min endezyarê çandiniyê Abdurrahman Elî ew çandin ser kartola dibêje. Kaniya turindê ya navdar li binê gund bû. Berê masiyên reş di kaniyê de hebûn û xelkê ew pîroz didîtin. Ew kanî niha miçiqiye. Li paş gund li ser cihê bêderan gelek kevirên mezin ên avahiyê şûnwarî ji binê xakê derdikevin. Ew jî dest nîşan dike got ew cihekî şûnwarî û kevin e. Hêja ye em bêjin got taniha hejmarek mezin ji şîniyên gund li ser ola Êzîdî ne. Bixwe ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmênc Efrîn lêkolîneke xaknîgarî ji hêla Dr. Mihemed Abdo Elî bû. Lê wek herkes zanin gotinê Dr. bidawî bû, ez dibêjim aniha rewşa tirindê û rewşa Efrînê hemû hatî guhertin. Rengê reş bi ser de hatiye piştî dagirkirina Tirka û Kurtên xurên wê ji opozisyona Sûrî û piraniya Kurda ji devera xwe derketine ji ber işkencê. Spas ji we re.